Niha xwe divê ku em vê Quranê di nava xwe de bikine hakim. Kesê ku riya rastiyê bê ez ê ji xwe re bibînim ne bi vê kîtabê. Yanî ez vê kîtabê ji xwe re nakime ronayî, ez riya rastiyê bi vê kîtabê nabînim, ez ê çim bi rêke din ez ê ji xwe re riya rastiyê bînim, wê Xwedê wî ji rê derxî. Wê Xwe Teala wî ji rê derxî. Yaw însanê dinyayê hemû ji xwe re li çareseriyekê nagerin, divê riya rast. Ê hinek diçin bi komunîzmiyê dibê em ê li ser ya rastiyê bînin. Hinek dibê em ê bi sosyalîzmiyê, hinek dibê em ê bi layîqliqê, hinek dibê em ê bi demokrasiyê, hinek dibê em ê bi ateîzmiyê, hinek dibê em ê nizan bi çi filan bêvan her yekî dibê em ê rê bi vî em ê rêya xwe bînin. Xwe Teala hemûyan ji rê derdixî. Hemû ji rê derketîne. Ê ku vê Quranê ji xwe re neke hîdayet hemû ji rê derketîne. Riya rast riya vê Quranê ye. Lewra ev werîsê Xuda ye. Ev Quran werîsê Xuda, qulpa Xuda, zincîra Xudê asê ye. Awa saxlem a. Got naqetê, qetandin jê re nîna. Ev Quran zikr e, zikr. Yanî bîranîna. El-Hekîm xwedî hikmet e her qanûnê wê di cih de ye. Xweyî hikmet e. Ev Quran riya rast e. Naxwe riya rastiyê di vê Quranê de ye. Kesê ku ne bi vê Quranê bê ew ji rê derketiye. Ev ya ev Quran kesê ku pê emel bike ew ji rê dernakeve. Ziman pê tevlî hev nabin. Alim û zana ji vê Quranê têr nabin. Yanî ev Quran ê ku çiqa mo di elimiyê de bêhtir mo dibê birçiyê Quranê. Yanî mo jê têr nabê. Yanî tu tu nikarî bê wela ev Quran min xwend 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 ez elimî me elimî me elimî mê de îdî ez jê têr bes e. Mo jê têr nabê. Alimê Quranê ji Quranê têr nabin. Û çiqa tu tekrar bike jî kevn nabe, çiqa zeman sere bibûre jî kevnatî jê re nîna. Ne weke qanûnê beşerî ku çêdikin. Ev qanûnê ku dinya, her dewleteke dinyayê meclisê wan henin qanûna çêdikin. Îro qanûnekê çêdikin piştî heyveke dî dibê ya dibê ev qanûn kêr nehat. Wê betal dikin yeke dî dikine şûnê de. Yeke dî derdixin piştî saleke dî dibê wela ew jî bi kêr nehat yeke dî çêdikin. Ew jî bi kêr ne yeke dî. Ew bi kêr ne yeke dî. Îşê wa çêke xirake çêke xirake. Ev Quran ne wilo ye ji roja ku hatî 1450 sal berê û heta qiyametê kevnîtî jê re nîna. Ne weke va telefonê ku destê me de ne. Mesela telefonê 10 sal berê ku destê me de bûn. Ê 15 sal berê ê berîka, wetê ku 15 20 sal berê telefonê berîka derketina çilo bûn û niha çilo ne. Ê hingî bi kêrî niha tên? Na. Va telefonê berê yanî ha ê kalo vanê kal û pîrê me ew telefonê berê bi wan re dimênin ji wa fêm nakin. Aha ev telefonê ku niha destê me de ne em weşana zindî pê çêdikin hûn jî ji xwe re pê lê temaşe dikin. Piştî 5 salê dî hûn qîma xwe va telefona nayên. Ev telefon jî wê kevin bin kê tiştekî nayên. Tu vê telefonê pey re bidê hineka qîma xwe pê nayênin. Wê telefon nedî derkevin got Ev Quran ne wilo ye. Heta qiyametê kevnîtî jê re nîne. Her çi qaçê xwe nû dike. Quran xwe nû dike. Ne weke cila ya. Te dî cilê me çiqa diçe ew cil kevin dibe. Lê çermê mihov, çermê mihov çiqa diçe çerm xwe nû dike. Çermê mihov kevin nabe. Çerm xwe nû dike. Lê kiras, cil çiqa çê kevin dibe. Ha qanûnê beşerî jî weke cilana kevin dibin. Çiqa çêb kêr nayê. Qanûna Rebbil Alemîn weke çermê însanî ya. Çiqa çê xwe nû dike xwe li gorî çerm eyar dike. Ew şexs qelew bibe çermê wî jî pê re qelew dibe. Ew çerm yanî ew beden zeîf bibe çermê wî jî pê re zeîf dibe. Lê niha ev kirasê ku min kirî ha niha li derba min e. Sibas qelew bibim, îdya bên bi teng were bi kêrî min nayê dibê ez vî bavêjim. Ya sibas zeîf bibim, ez zeîf bibim îdya bên min fereh were dîsa bi kêrî min nayê dibê ku ez bavêjim. Lê Quran ne wilo ye. Kevin nabê. Ecayîbê wê tiştê ecêbê vê Quranê xilas nabin. Çiqa zeman û dewr diçin derbas dibin tiştê ecêb derdikevin. Îdî bi rastî ecayîbê wê yanî dibê ku îdî li ser wê bernameyeke bi taybetî xusûsî em çêkin em behsa ecayîbê Quranê bikin. Yanî îdî em bikevine wir de îdî şaxekî dûvdirêj e. Aha. Lewra wextê ku cina hesa vê Quranê kir, Pêxember aleyhîsselatu weselam li deverekê li mêj dikir li mêja sibehê, di ser li mêjê de Quran dixwend, hinek cin di wire derbas bûn hesa Quranê kirin. Wa cina li Qurana Pêxember guhdarî kirin û halo gotin, di Quranê de sûretê cin hene. Sûretek heye di navê wî sûretî Cin, behsa cina dikî. Wa cina got çi? Înna semî'na Qur'anen eceben. Va cina got me Qur'aneke ecêb, xweş me bihîst. Fe amenna bî me îman û bawerî pê anî. Mesela va cina çawa guhdariya Qur'anê kirin? Got me îman û bawerî pê anî. Bi dest xwe re teslîm bûn. Bawerî pê anîn. Kesê ku bi vê bi vê Quranê biştexilê ew rastiyê dibêjî. Gotina te di çerçeva vê Quranê de bê rast, gotinê te rast in. Ne di çerçeva vê de bin tu derewa dikî, tu xelet diştexilî. Kesê ku bi vê Quranê emel bike di jiyana xwe de bi cî bênê ew ê pê Xudan xêr bibê. Kesê ku bi vê Quranê hukm bike, bike anayasa, bike mehkema, ew ê edaletê bike. Naxwe heger em bixwazin edaletê bikin, dibê ku em vê Quranê bikin hekem, hakim, anayasa, qanûn, mehkema. Hingî edalet wê çêbê. Dera ku Quran lê ne hakim bê, edalet li wê dê çê nabê. Îro dewletê dinyayê hemûa de edalet nîne, zulm heye. Çima? Ne bi vê Quranê dikine anayasa ji xwe re. Vê Quranê ji xwe re nakine anayasa. Layîqliqa xwe, demokrasiya xwe, komunîzma xwe, sosyalîzmiya xwe, ateîzmiya xwe, filan, bêhvan. Lomanê edalet çênabê. Kesê ku dawa mirova bike bal vê kîtabê ba, ew ê hîdayet bibe bal riya rast ba. Ah. Ev Quran Xwedê Teala bi vê Quranê meydan di bakê kafira dibê werne meydanê, werne berberiyê. Werin karibin reqabetê bikin bikin. Xwe Teala dibakê îns û cinna dibê çi? Dibê hûn nikarin kîtabeke weke vê kîtabê çêkin. Niha însanê dinyayê di îş û karê dinyayê de karin reqabetê pevre bikin. Wek çi? Niha mesela yek wê şirket telefonekê marqeke telefona wê çêkê. Peyra yekî Şirketeke din wê rabe telefoneke ji telefona wî çêtir wê derxê piyasê. Meze wî telefonek çêkiribû. Yekî dî radibe telefona ji ya wî çêtir derdixê piyasê. Yekî erebekek çêkir. Şirketeke din, însanekî din, hostayekî din wê erebekê ji ereba wî çêtir û saxlemtir û xweşiktir û spehîtir wê derxê piyasê. Yekî qilîmakek çêkir. Şirketeke dî wê rabê qilîma ke ji qilîma wî çêtir û xweşiktir û û saxlemtir wê çêkê. Hemû tişt wilo. Cilşok, firaxşok, ev mekînê mala. Yekê xanîkî çêkê, mîmarekê rabê xanîkî ji xaniyê wî xweşiktir û spehîtir wê çêkê. Lê belê Ev kîtab Rebbê alemê şiyandiye dibê werin yahûd dibê werin hûn karibin kîtabeke weke vê kîtabê hûn jî çêkin. Ji vê weke vê, ji vê çêtir yan weke vê dibê werin çêkin. Ya dibê werin. Ev 1400 sal e Xwe Teala dibakê we dibê werin. Dibê werin. Ev 1400 sal û tiştek derbas bûye însana kitabeke weke vê çênekirina. Xwe Teala dibêje heger ku îns û cin lev kom bibin Qul le in ijtema'atil insu wel cinnu ala en ye'tu bi mislî hazel Qur'anî la ye'tune bi mislîhî welew kana ba'duhum li ba'din zehîra. Ya Muhammed ji wan re bêje heger însan û cin Lev kom bibin, bê em ê kîtabeke weke vê Quranê em ê çêkin. Nikarin yeke weke vê Quranê bênin, welew ku hin ji hina re bibine alîkarvan jî, yanî alî hevdû jî bikin nikarin çêbikin. Eger ku karîbana zû de derxistibûn, mêze hê çênekirina. Mezina ewil Xwedê Teala got werin kîtabeke weke vê çêkin. Bila kîtabeke bi qasî vê kîtabê bê. Weke vê kîtabê. Ev nikarîbûn. Peyre Xwedê Teala got werin deh sûretê weke sûretê Quranê çêkin. Bila deh bê. Deh sûretê weke sûretê Quranê. Eger ku biraw rast in, Hûn dibê Muhammed ev kîtab ji cem xwe ve çêkiriya. Ê di nav xwe werin. Hûn jî deh sûreta, ne kîtabeke bi qasî wê. Ewil got kîtabeke bi qasî wê çêkin. Peyre got werin deh sûretê weke sûretê wê. Peyre Xwedê Teala got na werin ayetek ji weke ji ayetê wê. Sûretekî weke sûretê wê çêbikin. Ha hûn wê jî nikarin û ji xwe hûn ê nikaribin jî çêkin. Ê naxwe Ve în kuntum fî reybin mîmma nezelna ala abdîna Heger hûn di şek û şubhê de bin ji vê kîtaba ku me şiyandî ser ebdê xwe yî Muhammed yanî hûn dibê ev kîtab ne ji cem Xwedê hatiye Muhammed ji ber xwe ve çêkiriye ê temam wekî Muhammed ji ber xwe ve çêkiriye ew jî însanekî weke we ya Ê di naxwe fe'tû bî sûretin min mislihî hûn jî sûretekî weke sûretê vê Quranê çêkin. Û bakna ê go bi we re hazir ji xeynî Xwedê bakna wa jî, Wed'û şuhedâekum min dûnillâhi în kuntum sadiqîn. Heger biran û rast dibêjin, heger biran û rast dibêjin go Muhammed cem xwe ve çêkirî, ê de hûn jî însan ne weke wî ne. Ê de hûn jî derxin. Fe în lem tef'elû heger go hûn nekin û ji xwe we lem tef'elû hûn nikarin bikin jî ê wekî go hûn nikarin berberiyê bi vê Quranê re bikin ê naxwe Fetteqûn nâre letî weqûdûhen nâsû wel hîcâreh u'iddet lil kafirîn xwe biparêzin ji wê agirê wekû go Pêketiya wî bi însan û keviraya û ji bo wî kafira hatiye hazirkirin û hatiye amadekirin. Xwe ji wî agirî xwe biparêzin. Belê gelî temaşe.